Beş dest pê dike. Em vê beşa xwe de jî hatin Elbîstanê. Em ê Elbîstan û gundê Elbîstanê we bidine nasîn. Bi rastî jî me sibê zû rêwîtiyeke pir xweşik kir. Em Nûrhaqê derbas bûn hatin Elbîstanê û niha jî hatin gundê Hofanê. Em pêşiya niha Turbeya Beko li vira bûye ziyaretgeh ziyaretgeh em pêşiya wî sekinîne. Em ê piçikekî Kekê Hesen re biaxivin ser hem gundê Hofanê hem jî devdorê wî em ê gera xwe dest pê bikin de kerem bikin em pêşiyê sohbet bikin pişt re jî gera xwe dest pê bikin. Kekê tu karî piçikekî behsa li vir me re bikî em pêşiyê bi kurtayî te binasin pişt re. Erê hûn xêr hatin ser çavê me re. Navê min Hesen e ez ji vir im. Ev turba kalkê me yê mezin e. Û zemanê ew yaşamiş bî ewil pir merevkî taybetî xweş bî. Ez barim 200 sal berê jiyaye. 200 sal berê erê 200 250 belkî jî. Ê tim xizmetî însanlixê dikirê, tim rindî, xweşî, biratî bi vê hevrê tim helqê vî gundî û heyatê vî miletê van deran jî kêfa wî ji wî re tatiye ew tatin xizmetê wî de dîne ew maye. Gava ew çû rehmetî jî wila 100, 105 salî ev dera boş bû kes tune. Vala mabû li vir. Vala mayî bû û em jî çûn qurbetî. Wala sala 1997 an ez hatim vir bi ser vî çêkir qupa wî çêkir tirba wî mezin min av anî aletîrik anî vir av jî tune bû. 1000 salî berê pêl av tune bû. Bi ser vê rê de xêra wî av ji aniye vir. Niha însan milet tên ziyaretê. Tên Tên çi dikin? Ez barim tên qurbana şerjê dikin, dua dikin, daxwaziyê xwe dibêjin. Her kesek bi zanîna xwe, bi înanca xwe duayê xwe dikin, qurbana şerjê dikin. Ê elewî bi elewîtî, ê sunnî nimêja xwe dikin û her kes serbest e. Wî wî zemanî ji bo Yanî ne tenê ziyaretgeha elewiya ye, sunnî jî tên, elewî jî tên. Sunî jî tên, elewî jî tên, ê ku înan bikin, yêzîdî jî tên, xiristiyan jî tên, sûranî jî tên. Peki tu çi dikî li vir? Piçikekî behsa xwe bike. Ez barim tu bizin mizinê te hene tu. Ez ji xwe re li vir heywançilixê dikim. Ji te wer uğraşmiş dibim. Hinek bizinê min hene, şivanê min hene li vir. Wer ez yaşamış dibim. Vira çîftlik e ez barim ne wisa vira ez barim çend bizinê te hene tu şîrê wan didoşî pişt re penêrê wan yan jî mastê wan didî ku. Erê ez 600-700 bizinê min heye şîrê wan dişînim Meraşê Medo dondirme ye li vir belkî hûn zanin nizanim. Nav û deng e dondirme wî ji xweş e. Erê erê ez dişînim ji wir re ew bi xwe tên deven û esas min dixwast hemû li vê derê feyda min biwire însanê me kî vî îşî bikin. Ê wele kes tune gund vala bîne. No ez tenê me li vir. Hene çend her gund kî çend mal hene ama fazla heywan tê nakin. Gelir tune tiştî îdare bi tune hemî diherin qurbetiyê. Li ev derno îşte wer. Li vir van dera xweş e mirov dinihêre ez barim havînê ji van dera pir xweş dibe ne wisa? Xweş e ema zivistanê ne xweş e. Serma ye. Sar serma ye. Serma ye û tiştê ku Gelir tiştê qezenc tune ew jî vala ye. Ema milet tere qurbetê ji derva û hemû ev gundê we dîn ji Nuqrex derketin hemî kurmanc in û elewî ne. He. Ema qet ti caran ê sunî jî hene gund dora me de wan re şer ber nakin. Em te hemî mîna biratî hal mal vira nêzîk. Tu dibêjî dewlet qarşê me nebe em xwe nav aştiya xwe aştiyê de Erê erê wala dewlet qarşê me ne em nav aştiyê de ne. Hemû milet wer. Eger tiştê ne baş çêke dewlet çêdike. Erê ê. Ev gund mundê dev doran ji milet ez barim zaf dijî ne wisa hem havînê hem zivistanê. Erê havînê zaf tên vir ama zivistanê kes namîne ter. Li vir aşxane heye, ez barim mêvan tên li vir disekinin vê ziyaretgehê êvarê jî disekinin hûn xwarin marina çêdikin. Piçkekî behsa wan tişta jî me re bike. Wele ev aşxana içi ez ê vekim hûn ê binêrin û sandalya masê wan ê ku tên ziyaretê kî dibe. Li vir pezê xwe şerj dikin, nanê xwe çêdikin, mitfaxa wî heye, sandalye, masê wî hene. Li vir disekinin, duayê xwe dikin, nanê xwe dixwin. Ê dimînin em jê re cila mitîlan tînin radizin. Li vir şevkê. Cihê wan şev bimîne heye yanî. Erê. Li mala me jî heye, li vir jî heye û xaniyek dîn li vir li vir hene. Ê ku were dimînin, dimînin. Hûn ji bo xwarin marinê alîkariya wan dikin ez bawer im. Erê, em alîkariya wan dikin û bazan ew çay, şeker hemû em tînin, her tişt heye. Zatê ê ku te ji xwe re ew tînin. Eger nenê min li ba me heye, em alîkariya dikin. Û hema wisa ne. Ez bawer im zaf kesî têne ne wisa li vir havînê millet zaf tê vira ziyaretê. Zaf tên, erê tên. Li vir gundê Sîne Milyan heye. Gundê dedeyên me li vir in û ew jî zaf têne vir. Esas dedeyên me ji Diyarbekir hatine. Niha gundekî Diyarbekir heye Darlî û ew çand kokê dedan li wir e. Ev jî em balî vî ocaxê ne, evna jî awçan in. Ev ji wî alî hatine, ya li Diyarbekir. Niha li vir qentar me dimînin. Salê ewna zaf têne vir. We kîjan salê ev çêkir? Cihekî xweşik jî we çêkiriye ez. Salan hezar 2007an. Yanî nû ye hê pênc şeş sal e. Pênc şeş sal e erê. Berê em feqîr bûn, pere tune bû, tişt tune. Em çûn ji xwe re qurbetê em kar mar kir û me wisa çêkir. Em ê niha tevahî bigerin, em ê nîşanê temaşevanê xwe jî bikin. Baş e em spas. Ev turba Beko Baba ye, milet tê li vir duayê xwe dike, qurbana xwe şercê dike, rûyê xwe, destê xwe li van keviran didin. Piştre jî hûn van pîneyan jî dibînin. Van pîneyan jê dikin, diçin li wir darek heye, dar va Girê didin li wir baweriyê xwe, li wir daxwaziyê xwe dikin û çi daxwaziyê wan ji bo pêşerojê hêviyê wan hebin behsa wan jî dikin. Tiştekî balkêş jî heye li vir aydê yanî turbeyekê cihê elewiyan e, baweriya elewiyan e lê vira sicade jî heye milet li vir tê ez bawer im ji bo sunniya jî werin vira mêja xwe bikin, duayê xwe bikin ez bawer im ew jî têne li vir. Dibînin turbeyeke piçûk û mitevazî ye. Belê hevalno bernama me ger û geş li Elbîstan û gundê Elbîstanê didome. Niha em gundê Darûce ne, em hatin qahwê, qahwa gund. Em ê piçkekî kesên ku qahwê re rûdinên em ê wan re piçkekî sohbet bikin. Em we nas bikin hûn çi dikin li vir? Mene tor dîne işte me stubet camol têne em ê li qewê rûdenîne tûşî me tune ne em ê boş in em ê tena van derin degerine. Min got derva ji sar e we sobe daniye daniye û xwe daye ber. Star bû hin kuna eya me rind e êvarî baran barî li hinka eya me xweş e ê dur me rind e hin kuna. Îsan işte me têne eqrabê xwe ne em giş nebira çay delîzin terin tên em ê boş in. Zivistanê tenê boş in yan havînê jî? Havînê boş im ez nicî min xiş e tû şenoke bikim. Ez jî li Stenbolê me hevalê Hesenî Demir im yanî Hesenî Xofe me. Zivistanê li Stenbol im hêkina li vir im havînê li vir im. Tu ji kerema xwe piçikekî behsa gund me re bike. Gund çi dike xe? Gund hûn çi dikin? Cotkariyê, zivistan yan jî havînê hûn çi Navê min Îbrahîm Erdem Batirçî ye. Bi kurmancî Îbo. Navê min Îbo ye. Ez jî 35 40 sal la Almanya me la Berlîn rû anî me. Hêkin ez jî emeklî me. Mana wê ez jî li vir im. Cenazeyê ji me hebû em hatine cenaze. Mana wê qişêleka man dirêj man hevalê me dostê me gundî me millet kişkî li virkoye. Kek behsa Darîce me re bikin. Darîce gundekî çawa ye? Dor di yekî rind e, êla hev rind in. Êla Stenbolê millet me pir rûnişte, pirêla yurt dişî hene, pirêla Stenbol in. Han ê rind in, dîmey rind e. Geçe me xe hevolî xe ji hev re pirê rind in. Lê çima xwe zêdeyî ser çi dikin? Geçimê xwe qayse ne, işte hinan malê xwe heye, mê malê xwe mez dikene, boz dikin, qayse ne, işte miletê me uğraşıma xê heye. Êla vê derê weyna de şixuline. Ekola Stenbol zorî Stenbolê gişka silav dikim. Kekê em çikekî te nas bikin. Ez 1949 doğumlu me. Maşallah. Ez li 1993 emekli öğretmenim. Tu mamosteyî bûyî pişt re teqawît bûyî. Ladîxe rûdenî me. Ez giyan sevmiş deke me. Melmeka de sevmiş deke me. Melmeka de Türkiye gene geçti rında. Melmeka de Türkiye rında ama yönetime ne rında. Hatta ba hurumatu rında nedî. Ja no başına ben nizanim. Peki berê qahwe tune bûn zêde gundan da milet mala rûdiniştin wisa cimet malan tov dibûn mala xwe re çîrok digotin hevok digotin hevdu re nîqaş dikirin niha zêdeyî qawe rûdinê milet. Qawe mala 1954 salan qurulmuş bû. Reda vir re çû be şûna ve qawe qurulmuş bû. Paşê dê hate çêkirin. Di çêkirina şenaveş de mekteb gelişmiş bûn. Ortaokula me hebû. 105 talebe me hebûn. Hên ku ortaokula me kapalı ye. İlkokul ye kapalı ye. Şeş mektebe me ilkokul hebûn, giştê kapalı ne. Min île çû İşte je baske de ne bileyim je geçime de rabin çû. Hêkunê tekrar têne diye la dê xweniyan çekene. Havînê van dere qerebalix dibe wê demê. Dîvra geçimê de bên qeysiye nom herûngin nom bozikin qe pere nakene. Reşberlik miriye la vê li Tirkiye reşberlik miriye. Kesî tu nabîne ku bişixulin ba penca panc şeş panc yo me kes naşixuliye. Ku tu çir bikey boz êdî ê nafiltîne pere ser me xê nedere. Mane millet ancak te bire rûyenî zamanê xwe rabêre sawê hawe sawê ave. Sawê avê vir, sawê hewê vir mîletî tê re hevdu de bîne de rûyên yek ji terneşte. Geçimê vir kaynak esas olarak esas şeyi Almanya, İngiltere, Fransa. Em te jî binasin. Ez Hacî me. Minî ku hevalan gotu de işte durum gişê wan ke durumê vî gundî gişê wan neye. Tu vî gundî mezin bûyî. Dayik bûyî vî gundî mezin bûyî. Heya îro li vir î. Vî gundî mezin bû. İşte minî ku hevalan gotu durumê wan ke neye. Çi bena Tu çi dikî li vir? Em tîşkê qetuna em birûniştina. Digerî xwe re. Êvarê mal bi roj qawê ye. Em war dikene. Em têne qawê çawa tezîn terna mala. Ê baş e. Belê temaşevanên hêja qahweyê me sohbeta xwe dawî kir niha em ê gera xwe bidomînin. jî hatine gundê Sêvdîlê, em ê gundê Sêvdîlê we bidine nasîn. Cemê Kekê Hesen heye, Kekê Hesen gund muxtarê gund e. Em ê hem ser gund piçikekî jê re sohbet bikin, piştre jî gundê Sêvdîlê bigerin û we bidine nasîn. Kekê Hesen merheba. Merheba. Em dixwazin kurtayî te nas bikin, piştre jî tu piçikekî behsa gund, gundê Sêvdîlê bikî, Sêvdîlê gundekî çawa ye, hûn gunda çi dikin, jiyaneke ça gunda dimeşe. Wala gundê Sêvdilê şu an merkezê 80 mal e. Heft mezre vî gundî hene. Her mezra çê de mal yaşamış de malcılığı dikin. Weçînê işte millet reçberî vêl de qeysiciliğê dikin li vê derê. Çoğu da epre li derin. Li Ewropayê, li Almanya, li İngiltere, li İsviçre, li bütün memleketan hene gundê me Sêvdilî. Zivistanê rojê we gunda ça derbas dibûn, çi dikirin axirî? Qewe derbas dibû em git li qewe têne warekê. La vir işte pir bi kayit mayit delîzin êvar bû gi bila dawin her kesê tim gol terin. Mîna berê çûyîn li cîranan rûniştin tunin berê wayna dakirin qewe tune bûn. Te çîna cîranan rû anîstin, çerok te gotin. Zemanê xwe wer derbas da kirin ema yê ku tuye weyna tunin. Sedem çi axirî? Çima wek mînanî berê nîne? Barê yani... işte barê qewe tune bûn. Qewe ku nebûn cîran totna mola çê tot sira da kirine sira. Herek îbarê totna mola çê totna ora çê. Li wê erê işte zemanê xwe wer derbas da kirin. Hinan kayît te lîst, hinan İşte çerok te gotin. Zemanê xwe wer derbas da kirin. Hema yê ku qewa hate her ew heta cîranan çûn hatin çû ji ortê re bû. Vatandaşê me işte pir bilayê bîne. Yani vira merkeze 300 mal bû yê ku 80 mal ma. Nok hene, colban hene. Li vir pir bi çîftçiliğê vêl dawin. İşte pir bi malciliğê vêl dawin. Ek li vir merkeze mayîn. Ama yê ku bila bîn tabî qismen meriyê xwe li vederê hene. Onlar ve destega wanê li vê derê işte onlar da pere meren yardım dikin. Ela vir yaşam işte bine. Yani millet havînê tê li vir vira dijî zivistanê jî zêdehî diçine malê xwe yê ku dervayê wir. Ez barim havîn qelebalix e lê zivistan piçikekî bêdeng e. Havînê pir qelebalix e. Zivistanê bîra seyrek te wina ku terine Ewropê terine. Ê dînê vir memleketê ê li vir e nizat sabît li vir demîn. Ê baş e em çikekî gundê Sêvdîlê em tevahî bigerin. Çê Birçî bûyî? He? Çi kuşkek xweşik e? Navê çi ye? Navê heye yan na? Navê kuşkê te heye? Heye heye Qerebaş e. Qerebaş? Ê baş e Qerebaş zehf e. Em dewlet nezdiyê dewlet e em du caran suçlu ne. Em Elewî ne em caverê kurmanc in. Çavê dewletê de wisa ne yani. Çavê dewletê du suçê me hene. Em çirkin işte. Ji bo dewletê jî ev suç suçê giran in yani hem Kurdbûn hem Elewîbûn giran in. Wala giran in. Ê tu halê me tune işte işte Zaniye gundê me o kadar da yani alımlı çalımlı değildir. Wala gundê xweş e ya em tikekî geriyan Sêvdîlî gundekî xweş dixuyê. Gundê me zav baş bû. Göç bû, göç kirin. Belê hevalno, bernama me ger û geş didome, na hem hatin bûne mêvanê malekî. Dayika Elkê li vir em ê piçkekî dayika Elkê re sohbet bikin. Dayê tu qet çawa yî? Tu qet çi dikî? Rind î? Rehet î? İşte. İşte gimere ye, nexweşim. Ciniyê min têşin, keleka min girtiye tê de. Kevir girtiye min de ye. İşte sürmîş tew me. Xwe rasa malê rûdinê? Tu xwe re malê rûdinê êsa? Ez bira mala min e rûnê, bûka min e. He, ê baş e. Ya deqê te a deqê destê te piçkekî bala me kişandin. Tu dixwazî piçkekî behsa deqê destê xwe bike. Tu vana ça çêdikî te kîngê çêkir evna? Îlac lekir îlac în nelêx. Îlacê wî ça çêdibe? Îlacê wî gibizdane pez e pez hene. Îso tire qira mesele tenya sêle. Dekirina lê tê xistin te tanîn îne lê tê xistin qewlo. Ûno cû ha cû. Îja kê çêdikir ewa gund de? Em hevalê hebûn me çêkir. Te jî çêdikir qe? Te jî çêdikir? Ê min ê çêkir. Peki ev çi ye axirî te çi çêkiriye ser destê te çi heye? Roj e ew, tav e, hîv e, çi ye ew? Ku çi ye min çêkir işte. Îja we çima çêdikir axirî ji bo hûn bedew bin, ji bo hûn xweşik bin, ji bo çi çêdikir we? Me çima çêkir me çêkir işte. Çima axirî? Em ê cêz û dilê me xweş me çêkir. Çend zarokê te hene? Çend zarokê te hene? Şükür loçê min ê hene, şeş lawka min ê hene. Keçê te çend in? Tekeke tenê ye. Neviyê te çend in? He tornê min ê hene, du sê keçê hene. He. Ku ne? Kê derê ne? Cet te ne ya? Ku ne işte here çile dere çe ye. Hele hene le Stenbolê ne, hene le Meletî ne. İşte bûko min ê le birez re bûçê xeme. Peki tu Sevdilî yê xelqê Sevdilî vî gundî yî tu? He he em esas em ê bir gundo ne. Em qe tu deron de neçin. Tu qe neçûyî ciyekî negeriyayî qe? Na na nagerim. Peki te gençtiya xwe qe çi dikir? Tu wexta genç bûyî te çi dikir qe? Wexta genç bû me îş dekir me kar dekir me bêler hezanîn me oraq detinî. Pez hew me ve dot me tonî me dewr hê ki evê tun evê tun re bê otir rûniştine. Peki pez tune niha? Na pez tune tune. Peki berê xweş bû yan niha? Berê rind bû hê ki îşte em ê ketin em ê likoyne pîr in kal in. Ê baş e. Sipas dikim ji bo sohbeta te xweşik. Gustîlê te jî baş in ha? Ev gustîl kê te re anîne? Min min ha girtin. Min ha girtin. Te xwe girtin zêr in ev na zîv in. Zêr in zêr bo zêr re bo zêr re bê zîv be. Pênc heft gustîlê te hene maşallah. Ê baş e spas dikin. Em na hatin gundê Sêvdîliyê, em hatin ketine mala gund ji ber ku derve sar bû me got em hundir de röportajê xwe bikin. Sobe vê ketiye, em me xwe daye ber sobê. Niha apê me yê Mehmet Elî li vir e, em ê piçikekî ser Sêvdîlê apê Mehmet Elî re sohbet bikin. Apo qet karî piçikekî behsa Sêvdîlî, gundê Sêvdîliyê û behsa xwe me re bikî? Min anlamiş nekir. Min got behsa xwe me re bike, behsa gundê Sêvdîliyê me re bike. Gundê Sêvdîliyê gundekî rind e. Giştê li rev hev in, giştê işte îşek bû el birliği nedakîne, giş birliktir, beraberlikleri vardır. Wekî işte geçimê reşberiyeke, molcilixiyeke. Min got rojê we ça derbas in, zemanê we vira ça derbas dibe? La qave, la mal, la îşî xe, bax baxçe me hene, em ê la nav baxça moxçan işte çextevin, bidam îştekin, çedekin. İşte bazen boş bûne em ê tên li qave ve li bîr delîzin em ê tim ve ser min tê xine çave min ê navî ne le min nizyan dekirin. Qe behsa xwe me re bike em te piçkekî binasin. Tu çi dikî? Gençtiya xwe te çi dikir? Niha tu çi dikî? Tu roa xwedê nedîn. Çima? Ê çima min tu xwe roa xwedê nedîn. Ez île cîwan bûm me hatim ke zewicandin me xewara min tu nebû. Te zewicandine xebera te tune bû. Ha wala ez zewicandime xebera min tune bû. Ez li ciniyan bûm min ca da kir. Tu ku bûyî kê te zewicand xebera te tune bû? Bavê min ez zewicandime we doçê bine ve çûyîne zewicandime qe xebera min tune bû. Hanî vezêrê ez kirme bela ke ez î vezêrê min va birçî nevindî ez şuxulîm le kevir dare xelke î kötü işte bir ekmeğimizi bir dost gelirse bir çayımızı içiyor. Peki te piştra dawet haja te dawetê hebû piştra daweta te wexta çêbû xebera te hebû ana? No xebera min tune Dawetê jî tune bû. No walla zav zanim xebera min tune bû. Ez hatim em mal ku qelebalixê cile pişê deriyê hatin. Ew çê gotin me tu zav zanim. Daweta te. Ha dawet nine dawet paşe kirin dawet ez zanim me. Ê işte. Peki çend zarok çêbûn piştra zarokê te niha çi dikin? Zarokên min dek zaroka min ê hene. Min giz zew zandin min lawçê ket çê min giz zew zandin kesî got li rev me tunin. La me xanlığê nakin e para marana ji me re da şîn ne wekî tu. Kune zarok çûne ku? Zarok ku ne? Stenbolê ne gişt kele Stenbolê ne mala xwe bar Stenbolê kirine ez eş li Antalyayê ye laçek gir. E dînê ye li Stenbolê ne. İşê xwe ridin eda şixulne ithalat ihracat yapıyorlar perde üzeri. Ez barim zêde genc menc zivistanê li vir namînin gişt diçine derva ev hûn dimînin ne? Em ê de geherine heta rev zêr zor kirin em ê de geherine. Heta Stenbol rev kulfet herine la vir işte baxçe maxçe heye. Kesî kem teslîm kin herin tun xanî heye. Peki hûn havînê çi dikin li vir? Baharê çi dikin? Debara xwe çi çê dikin? Havîn em ê têne ver êşta baxçan ku girt em ê baxçan me zide kin, em ê de firoşin, em ê îş mişî xe de kin, êşta îşim çox yani. Hûn tên vira çi dikin axirî rojane çi difikirin, çi nîqaş dikin, çi xeber didin? Siyasetê dikin yan nakin li vir e? Siyaseta me pir nab, siyaseta me pir nakişte. Em em tima suçlu ne, em em Elewî ne, em em ê kurmanc ne, em navê nekem deyim bikin. Hem Elewî hem Kurd in tehlike heye. Hem em Elewî ne, hem em kurmanc in. Zehmet e dibe yanî. Ama baş e jî. Ê baş e, gundê me baş e, rind e. Ê baş e, em spas dikin ji bo sohbeta te xweş. Belê heval no me sohbeta xwe qedand, em niha gera xwe didomînin. Kerê xwe va tu ku tê diçî ku çi dikî? Dîgir bara gor dibînim. Ji bo çi ji bo hewa sar e bişewtînin. Ser mecbûra me bînin. Zivistana. Xêncî wî çi dikî axirî? Axirî wî. Li vir çi dikin? Li vir em îş bû em de şol îş nebe me rûniştin em çi îş bikin. Tenê dara dişewtînin yan zivistanê komir jî heye tiştekî din jî heye? Komir şewtînin, daran de şewtînin, tezengan de şewtînin. Hûn diçin dara ko jê dikin, kê derê tînin? Ji digir, diyegir. Em her li vir bar kin bînin. Dara jê dikin, çi dikin? Ha, em ê tolan bînin. Yê jêkirî hene, hûn tov dikin tînin. Tov dikin tînin herê. Ê baş e, tê ker bar kî pişt re bînî li vir. Ê baş e, rêya te vekirî be. Xwe baş binêre. Hadi. Tu çawa yî? Tu çi dikî li vir? Te ez du qiştekim mêzikan zivistana berfa me pir debare tuya rome ye. İşte tedarük de Eva desta te. Dasa min e. Dasa te. Dasa min e pende sal ye. Sale min e 80 ye. Tu 80 salî? Maşallah tu ser xwe ye ha. Ha hênê ez kon xiştekim me. Belê belê ez kurmancim day. He? Tu van dara ku tînî? Van daran ku çe go ku baxçe min heye ez herim li baxçê wan tînim. He tu baxçê xwe tînî? Baxçê mixtêr min ev nihanîn. Peki zivistana vir zaf sar dibe? Abo. Sar da pir sar da. Berf dikeve? Berf dikeve. Bare ama berfê berê tunun. Hêkune işte de kabu du saat. Berê zaf diket qey ber. Bare zaf diket. Bare metro metro nîv düşerdi. Da dekat. Hêkune nakediye o kadar. Dekabi 5 santim 10 santim 15 santim böyle. Zêde nîne lê serma pir e ama. Ya serma pir e, qur soğuk pir e. Peki çiqa salewaxtê zivistanê çend ton dar dişewtînî tu? Têra te dike. Heft mon, heşt mon sêve de sewti. Wa. Serî me ku tonek bisewti heşt ton. Böyle de, aynı warge. Ev na xweş dişewitin, he? Xweş germ dikin. Rind e şewtin. Xweş e şewtin. Vana havînê tînî germ ew dikî, ziha dikî wisa pişta. Na na hê kun min taze çûn hanîn. Min hema taze hanîn. Peki tu xwe tînî zar tune ne, zar nevî meviyê te tune ne herin bînin bişkênin. Na tiştî min tune, şûna tirbê me bile tune no. Çûne ku? Em çûn işte ku çek. Na na zar çûne ku? Nevî çûne ku? Çima nelvirin? İla Stenbolê yek, mola xele vire, ekî la Londra ye, kulfet we xebe. İşte bazı tên, bazı terin. Pek tu nabêjî werin gundê me xweş e, werine gundê me bira xwe gund bijîn, metropol ne baş in. Erê devên werin, ez deyên werin du mexe rûnîn, çar mexe rûnîn, bi şûnda herin çelek xe rûnîn ne neyse. Yanî mastê vir xweş e, şîrê vir xweş e, penêrê vir xweş e, hewa vir xweş e, fêkiyê wî, mişmişê wî. Giş xe xweş e. He. Giş xe xweş e. Hema nene. Ê ne çima nene perê me tunu ne. Ê perê we tun de mene hadi. E tamam te re quwet be. Tamam hadi xatirê te. Hadi hadi xatirê te. Te re xeber dim piçkekî. Serma nîne tu vê sermayê de cila dişû. Min non lê xist işte ez ê vê temizliğê bikim me qurbûn. Non çi xist? Non ew ê dixî tenûrê dixî. Ha, tondur. Ça non ça çê dikî? Nonê zivistanê ya miletê xila me dane ser hev me da xwina te bor ve kolçê bo. Peki niha sir û serma nîne tu vê sir û sermayê de ava sar cila dişû. Tu tê nexweş kevî? Derd nexweş bî me teş nave. Ama ba darî we cencarî xweş bidê mî hela boş. Hûn jî xweş bin em ê xweş bin hûn jî xweş bin xwe nexweş nexin. Sağ ol qadon. Ê temam hadê quwet be ji te re xatirê te. Saxbî tu çay tu baş î? Ji bo zivistanê amadekarî dikî ez barim dara mara dişkênî sare hewa. Ê sare işte em handî zivistan em çikin. Ya gundê we em îro çûne kê derê dasê wan darê wan destê wan dabûn. Xêr e zaf zivistan sar ma derbas dibe. İşte zivistan sar da. Hûn dara ku tînin van dera qas dar jî tune ne hûn dikirin yan? Em dikirin û çewrê ma işte pir bûn û giştik birin ya vanekî baxçê ma ne baxçê gundan işte de birin handî. Hani her paraq nakin ya. Qaysi mecburî giştî de kirin ardû de birin tabin. Başka çare yok. Eva zahmet e ja. Valla eva işte. Şkenaştina wî zahmet e. Bilirsin işte. Hani fazla da ne abi? Dans ez varim. Dans ha. Baş e. Tu jê dansê te jî. Ê em çık işte. E tamam tu kerem ke karê xwe bike. Tamam. Hatin meta Şükriye me re xwarin çêkir niha em ê xwarinê wî bixwin em ê pêşî em pêşî xwarina te nas bikin ev ev çi ye te çêkirî ev tiştekî taybet ez bawerim ev çi ye ça çêdikî evî Ev kulor e. Kilor kilorê me wisa nînin kilorê me tenê hevî re mirtoxê dixine nav te vira kartol xistiye nav tiştekî din xistiye nav evî ça çêdikî tu Em ê hûn û dûj dakin. Hîç dakin hince sar dakirin. Ev çi arê? Arê çi ye eva? Arde genim e. Genimî be kepag e. Bîrez îşî yumuşak dabe. Eva xoşa be. Te me re savar çêkiriye. Na na me qehwe jî be ne û. Me hatê ku ku min zanîbû ku hûn têne. Me yê me çê be. Wala destê te sax be te pir tiştên xweşik çêkirine. He? De bixwin dey me. E tamam em ê nav bixwin. Tamam em nav xwarina xwe dixwin elam binihêrin tama wî çawa bûye. Tamam haydi. Kerem kin alo tir. Neşke de bu tavaqın kim kabul sar da. Tu zanî tu emrê te çi ye, çend salî tu? Juniya min e ez ê to juniya min e nogirine. Çavê min e nobîne. Lingê te jî nagirin. Ê tu digerî xwe ra? Ez ê şeva şivikê gerim. Şivikê? Şivik nebe nikarî bigerî. Çavê te jî baş nabîne ez bawer im. Çavê min qe nob te nobîne. Çavê min yê nobîne. Çi kesî min tune. Kunek zar çûne ku? Kişwan çûne ez ê tenê xîn. Tu tenê vira mayî? Peki xwarin marina te kê çêdike? Nonê te, xwarina te, ça te? Ez ê têrim ge birçî me. Şivakê rind xwe ra nabînî tu? Yê rind, yê rind e kufa. Yê rind ev e? Ê ret hûn ê ret in. Wesen ku ez ê ret û mir û dir û ez ê gevşek im. Çavê min zî sonê nabîne, jûnê min ê nagirine. Koliyek, koli. Esasen kolî qêdî yanî ez ê pîr im lê ez ê nejek hatinê ez ê şenok im, em şenek in. Yeka çi akta kirin hendî bare çûn işte bitmiş û bare. Hendî hêko zevra oda tu nikoyî tu îş biçî. Ez ê çi îş bikim? Here ku derke xelos. Yê her yeka çi kes li rafta nomîne. Ez hiştim kişûn. Niha ber deriyekî ne xaniyekî hatiye valakirin em ber wî ne. Wek mînanî Kurdistanê bi giştî em dîsa ev jî gundeke Elbîstanê û gundekî Elewî ye û ser polîtîkayên dewletê, ser polîtîkayên êrîşên dewletê zêdehî gundên Elewî ya jî wek mînanî gundên Kurdistanê giştî hatiye valakirin. Ev jî xaniyekî wisa ne hatine koçberkirin hem aliyê pirsgirêkên wan ê dewletê hem aliyê aboriyê gundê xwe terikandine çûne hin malbatan ev jî ji wan xaniye yek e. Em vê carê jî hatine dawiya bernameya xwe ya ger û geş heya bernameyeke din bimînin nav xêr û xweşiyê de.